Niha jî digihêjin beşê gotinê pêşiya bînerên hêja. Îro gotina me ya pêşiya di hundirê stûdyo de ye. Me yek hilbijartiye ka binêrin bê çima hatiye gotin û xwedî kîjan wateyê ye. Dibêje biçûka mezin neke û mezina biçûk nek. Çima ev gotin hatî gotin? Dibêje her kes çawa be divê xwe wiha xuya bike û mirov jî wan wisa bide xuyakirin. Yanî çilo tên dîtin dive ku kesên li derdor jî wan wilo bidin xuyakirin. Dibê ne mirovê biçûk mezin bik û di dawiyê de bibe barê li ser milê mirovan. Her wekî dibêje. Ne ku mirovên biçûk jî yan jî yê mezin biçûk bike da ku di dawiyê de ew mirov poşman bibe. Dibêje heger tu mezinan biçûk bike û tu biçûkan mezin bike wê dawiya dawî poşman bibin. Dibê her yek çilo tê xuyakirin wan wilo bidin nasîn û kesin li derdorê bin jî dive bi vî rengî wan bidin xuyakirin. Ev gotina me ya pêşiya ya îro bû bînerên hêja di bin navê biçûkan mezin nek û mezinan jî biçûk nek.